Roja Yekşemê Xiristiyanên Cezîrê cejna El Qiyamê pîroz kirin. Xiristiyanên Hesekê cejna El Qiyama li Dêra Mar Circis ya Hesekê pîroz kirin. Ji saetên sibehê de Xiristiyanên Hesekê berî dan Dêra Mar Circis, rê û resmên olî dest pê kirin. Keşê Dêra Mar Circis Ontonios Hinna dibêje, Em di vê cejna pîroz de hêviya aştiyê ji welatê me Sûriyeyê re dixwazin. Em di vê cejna pîroz de bi hêviya aştiyê ji welatê me Sûriyê re bihê. Di her cejnê de xwesteka xêrê ji bo her kesî û netewe û olan re ye. Xwesteka Xiristiyanên Hesekê di roja cejnê de aştiya ji bo Sûriyeyê bû. Her wisa hêviya wan ew e ku yên koçber bûne vegerin cih û warê xwe. Di vê rojê de ez pîrozbahiya heval û xelkên xwe dikim û ji bo Sûriyeyê aştiyê dixwazim. Xiristiyanên Cezîrê li rastî tundiya komên radîkal hatine, mîna DAIŞ'ê ku di 2015 de li herêma Hesekê û Til Temirê bi hezaran Xiristiyan neçar bûne ku cih û warê xwe berdan. Ciwanên Xiristiyan di vê cejnê de dibêjin ku hêviya wan ew e ku dawî li tundiyê hatibe û mafê hemû însanan were parastin. Cejna her kesî pîroz be, cejna xelkên li Sûriyê yên derveyî welat û hundirê welat de pîroz be. Ev cejna yekê ye ya piştî serkeftina ser rêxistina teror ya DAIŞ'ê, Xiristiyanên Hesekê hêviya wan ew e ku aştî li Sûriyê vegere û dawî li şer were. Zana Omer, Dengê Amerîka, Hesek.